Serokê Partiya Gel a Komarê CHP Özgür Özel ji bo serdana 6 bajarên Kurdan hate Amedê. Di serdana Amedê de bi rêxistinên sivîl re kom bû. Li kolanan û li bazarê di nav esnafan de geriya. Daxwazê wan guhdarî kir. Hatina Özel rastê daxuyaniya Dewlet Bahçeli hate ku Serokê MHP roja sêşemê di civîna grûpa partiya xwe de gotibû ji bo PKK çek berde bila Öcalan were li parlamentoyê bang bike. Özgür Özel di serdana Amedê de di derbarê çareseriya pirsgirêka Kurd de daxuyanî da û got Erdogan û Bahçeli dibêjin pirsgirêka Kurd nîne. Wî wiha dewam kir. Bugün maalesef Erdoğan'da Bahçeli'de Kürt sorunu yoktur diyorlar. Bila Kurd biryar bidin, bêka pirzgirêka wan heya an ne. Dewlet nikare li ser vê yekê biryar bide. Lê dewleta mezin biryar daye. Dewletê biçûk jî îlan dike. Erdogan jî Bahçeli jî dibêjin pirzgirêka Kurd nîne. Lê dema em tên Diyarbekirê dibînin ku pirzgirêka Kurd heye. Pirzgirêka sereke beşdarbûna proseya demokratîk e. Li bajarê me şaredar bi azadî tên bijartin. Lê li vir şaredar Selçuk Mizraklı doktorê gele 5 sal û nîve girtiye. Özgür Özel got çareserî di aştiya civakî a 85 milyon gelê Tirkiyeyê de ye. Pirzgirêka sereke temsîla demokratîk ya binpêkirina mafan ya azadî û feqiriyê heye. Çareserî jî di aşitiya civakî ya 85 milyon gelê Tirkiyeyê de ye. Em nabêjin pirzgirêka Kurd nîne. Heta Kurd bêjin pirzgirêka me heye, ev tê wataya ku ev çareser nebûye. Kurd naxwazin ji Tirkiye veqetin. Kurd dixwazin bibin xwediyê vî welatê. Dixwazin bibin xwediyê mafên wek hev. Parlamenterê Ruhayê CHP Mahmud Tanal jî gavên Dewlet Bahçelî ji dil nabîne. Ya CHP diyor ki em adaletê dixwazin, em eşitlikê dixwazin. Ma Devlet Bahçeli nû ki diçû li her derê ben davetê digo idam. Lan idamı bir imza te derxistin. Yani çi degiş bu? Çi degiş bu? Yani vana reyxa vendadikine Reyxa vendadikine sarılmışa ve işi bu ne? Özel beriya were Amedê çûbû serdana Demirtaşî. Li Amedê li hember pêşketinan dûdiliyek heye. Dema me mikrofona xwe dirêjê kê kir ka ew vê prose çawa dinirxînin bersivên cuda hatin. Ek ser rastiyê ve baş e. Giş dixwazin vê îşî vê ortamê baş bibe. Herkes bigê ji heqê xwe, herkes bigê ji özgürlüğa xwe. Ama Adam belki ne usava. Gerçekte Bahçeli ku doğruya dürüste ve mara doğruya buyurun ne doğruya mı ne taydişatına. Ya az baver nakim çebe. Yani ji tarafı devleti de kare çeken fakat tarafı Amerika naile. Ahmet Utkuş sembolê hatiye. Dibêje ger dewlet ji dil bixwaze dikare vê meselê çareser bike. Büyük riskler var. Riskên mezin hene. Ger ev gav bi ser nekeve ji bo MHP û AKP dikare bibe intixareka siyasî. Ya ev her tişt serûbin bibe yan jî ve her tişt baştir bibe. Nîqaşên ji bo çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyeyê didomin. Özgür Özel di nav di rojan del Amedê wê serdana şaredariyê mezin û Amedsporî jî bike. Paşê jî wê sefera xwe ya. Herêmê bidomîne. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.